Nû babetekê rojevê ye li Herêma Kurdistanê û jimareka layenên siyasî berdewam kar ji bo encamdana vê pirsê dikin. Lê çi karên rişt û pêngavên praktîkî bo nehatine havêtin. Çavdêrên siyasî jî dibêjin pêtiviye kar bihête kirin û ev pirse nebîte reklamkirin bo çi layenên siyasî. Ê ta raddekî pêngavê ta tîne havêtin. Lê cihê doxê ye. Heta nû ke em neşiyoyne daxilî xwe de em bertengiya hizbî tecawuza wê bikin. Heta lobya jî lobya jî tama hizbî bûnê û zer û kesk û şîn û binefşî û ber sor û heta dîma hîkê pê ve diyar in. Ev e cihê doxê ye. Em tiviya bişên peyama Kurdistaniyetê tebenî bikin. Em tiviya bişên êş û azarên xelkê tebenî bikin û ji vê re em întîlaqê bikin bo hindê ku em bişên dewletê ava bikin. Ev a giring e. Bêguman xemê xelkê, êş û azarê xelkê, nîfratibiya xelkê, fesada dewam û dezgehê hikûmî, bertengiya hizbî, nebûna nebûna hevsengiyê rêvebirina hikimraniyê de, komeka giriftên mezin, girtina perlemanî wek dezgehekê şer'iyê, dengdana vê xelkê hemî girift in û giriftên rasteqîne ne divê em sist û lawaz ne berê xwe deynê. Li Herêma Kurdistanê hêvîdar im referandûm ticaret pê neyê kirin. Referandûm devî bû dewletbûnê bîtin. Bû dewletbûnê jî ew kewdanê nûke ez guncaw nabînim ke xelela serekî jî her hêzî kurdî layenê kurdî ye. Bê ku namala kurdî bihête rêxistin we hemî pêgeyên dewletbînê bihêne çespandin ez guncaw nabînim û demekî baş nabînim. Bêguman rewşa xelkê roj bi rojê qat û qirî, birsiyêtî, fesada komelayetî, awarebîn û derpider û û ev ê qeyranê roj bi rojê karîgeriya xwe heye yanî heta derûnê xelkê zor zor xirab e. Ji raya xwe ve welatî jî dibêjin, rast e referandûm pirseka neteweyî ye û çare nivîs e, lê ya giring xweşkirina rewşa jiyana welatiya ye. Em hêvî dikin ku li destpêkê wez'ê me yê wek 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 hawlatî ku bête dirist kirin, şinika pişingê bila behsê referandomê bête kirin. Çimkî wez'a nûke neyê dirist e, wez'a neyê aram e, wez'a neyê ew ê dê hawlatî ku nûke jî gel hin dodanîne ku wela siz em bijîn referandom bête kirin ser çeva bila bête kirin referandom bes ewî ka wez'ê xelkekî xweş ke. Bêguman eger rewşa xelkî baştir ba da xelk pitir berev referandomê ve çend roja referandomê. Çimku Ev rewşa vê gavê em tê de em dibînîn ne mûçe ne ne gelek kêmasiyê li xelkî heyn gelek kêmasiyê li gelê me yanî welew her çende gelê kurd gelekê bi tehemil e û sebrî li ser hemî tiştî dikêşîtin bes eger ev referanduma hat bi encamdan li ser esasê hindek ku rewşa xelkî ya baş ba gelek da baştir bît û da baştir jî birêve çîtin. 25 mehane ya ev sala wek dem bo referandûmê hatiye destnîşankirin. Lê heya niha çi pêngavên rojd bo vê pirsê nehatine havêtin li Herêma Kurdistanê. Beyar Amêdî, Badînan Sad, Duhok.